Temaşevan hêja ew deme û hemû demê ve baş. Hîwadarim her baş û sax û silamet û bê bela û bê muşkile bin. Kêfxweş im ku careke din di bernameyekê din de di xizmet ve yê rêzdar de me bo pêşkêşkirina ba mijarkê din û babetkî din. Berî ku em bername xwe dest pê bikin bîra we neçe subscribe ya anku abonman anku îştiraka evê kanalê evê jorê bîra we neçe. Hem bo dewlemendiya kar û xebata medyayî hem jî bo ew ku ûm vîdyo û berhemê taze zûtir û bi wextê xwe de werbigirin û vîdyoyê tazetir werbigirin. Abonman çi mesrefa wê çi ne, çi xerca wê çi ne ne, hinek zehmetekî biçûk dest pê dikê de hinek hewsele dixwaze û herine na jora Youtubê û vê derê malpera ME 24 Kurd, ME 24 Kurd ya me 24 Kurd Peyda kin û wê derê ew ciyê ku diyar e wê derê klîk kin ya bitekînin û otomatîk dibine abonman. Û çi nigeraniya wî jî çi ne, çi xerc û mesrefa wî jî çi ne ne û na heta nav jî diyar nine yanî eger nigeraniya navê xwe jî bin. Her bijîn û serkeftî bin, em hemû bi hev re baş û dewlemend in, her başî û her xweşî, her bijîn û serkeftî bin hetanî demkitin. Mesela li cîkî ez ketime tengasiyê yekî got tê bidî min ez ê bela kim. Li Mûşê kekê Tahsî nebû. Ji wê derê hevalê me bû jî partiyê de got Mehdî wê min got ya wisa got na. Ewî bela kir ez hê bi rê de bûm wî girtibûn. Ez hatime Silîva hê gotin way ew hatiye girtin min çû mehkeme got min gote min got min biriye wê derê dîsa. Lê mehkema Silîva jî hakim Kurd bû li cî bû. Midû umûmî wera girtina min dan ewî min berda. Got bê girtin em ê mehkema wî dewam bikin. Belê. Kekê Mehdî. Yanî van di nava kurdatiyê de ê ku kurd bûna piştgiriyê wan hebûn. Belê bêşek dema Ê ev ya jî tabî xweş xweşa me jî diçû. Belê. Lewma hem girtin hebû hem em ne dûr de bûn. Belê. Kekê Mehdî li hem bar dikim her van serdemana de bûye. Piştî heyamkî Kek Mehdî ku bi vî awayî bi zawek dest pê kiriye, bi awayekî di ew tirsa xelkê şikandiye, bi vî awayî çalakî û xebata dike bo mesela Kurd û pirsa Kurd dibe şehirdarê Diyarbekirê. Ew va. Ê bi rastî şehrdariya Diyarbekir ne ji dil bûm ez. Belê. Çima? Sala heştê şêst û pênca 66 a min li Çarşiya Silîva axaftinkî kir ser navê partiyê dema hilbijartina senatoyê de min axaftinkî kir min got binê gelî Silîvaniya em ji bo bibin sanator bibin mebûs ji bo ku bibin belediye şehredarî serokê belediya Em ne di vê îşê de ne. Em ji bo doza kurdî di vê dawê de ne. Wexta we me di hinek lîsta de dît bi me bawer nekin. Şehredartiya Diyarbekir êdî ji qehra min danî. Kîja Kurdê me re me got, me teklîf kir werin îdî bi navê kurdîtî bi kurdî axiftinê em bi rê bikevin. Dev ji va partî hêla Tirka berdin. Em bi xwe bi rê kevin kesî bawer nedikir. Îdî rokî Ayhan Soysal hevalkî beynî dema 12 Adarê 1072 de di zîndanê em bi hev re bûn. Ew jî çep çepê Tirka de bû. Hatibû mêvan bû û Silêman Demirqapî ewqat em li dikanê rûniştibûn, wê çaxê dî min mala xwe anîbû Diyarbekir. Min Silîva terk kiribû. Em dikanê rûniştibûn Rehmetî Niyazî jî di kanser bû lêviya mirinê ye wê di sê mehê dinê here rehmetê. Em di wê kederê de bûn. Wisa me sohbet kir Min got yaw durum ewha ewha ye em kesî îqna nakin wayê sê mehê dinê wê hilbijartina şehredariyê bibe û hevalê me dîsa xwe li ewha danîne ez vê teklîfê dikim kes qebûl nake. Îca wê heval Ayhan Soysal got. Mehdî ku tu bawer dikî tu çima danenî? Ya min got binê min zem demekî berê min ava gotiye îcar meriv nikare qala xwe bike peznê xwe bide ama yekî dinê be meriv kare peznê wî bide vekirê. Îcar bi me jî nakeve min ewha gotiye falan. Got na wele te bawer kira te yê danîna. Ya min got wele Kî bêje ez kurd im bi kurdî derine biaxife ew ê bi ser keve. Mesela ez û ew nîne. Got na welleh tu bawer nake tu bawer bike tê danîna. Ê min got law welleh ez ê deynim û ez yazdê adarê jî ez ew kê şehredarê Amedê me. Min ê li hevalê me Silêman rabû piya. Ayhan got Silêman çi bû? Got wellahî ciyê ku qerarê awa çewt were danîn ez li wê nasekinim. Lê xist çû. Belê. Min wî jî verê kir û min gazî hinek hevalê min Emîn wana hebûn, Elî Şimayl hebûn, Emîn Axir wana hebûn. Min gazî wana kir. Wana karkir bûn, di belediyê de dixebitîn. Lê însanê welatparêz bûn, kurd bûn. Belê. Her gav dihatin dikanê ba min nava me xweş bû. Îdî min ji wan re got, min got welleh min qerar kiriye wiha da. Hûn çi dibêjin? Hûn ê bi min re bigerin, bêjin ev ya falan mal e, ez ê xeber dim, ê dinê ji min re bêlin. Gotin ser çava em hene. Û min got haydê, me dest pê kir. Piştî heştkî dinê jî ez çûm Anqerê min ji hevalê Partiya Riya Azadî re, min ji wan re got dirûmkî ya wa ye falan. Ewlî wa jî îhtiraz kir, got îzam awa wan e, Serê ez êdî rawestiya min got bi qerar de wa wan e wa jî mecbûr wa gotin işte gere ji ewqa rey kêmtir tu nestînî îfade ya min got welleh ez ê bi dest ez ji we re dibêjim hûn deynî hûn nanin ez ê bi ser kevim jî. Êdî ez hatim em bi rê ketin êdî xelq yanî di dinyayê de Çalakîkî wisa tune ye. Yanî wek şoreş bû. Ew xwe kêfa xelqê hatibû, wek xelq hatibû radibû. Yanî wan resmê min li dîwara li mala xwe û ez ji te re mîsalkî bidim, tiştî pir enteresan bû. Li ba me edet e, belkî li ba we jî hebe. Wexta heştkî dimîne ji hilbijartinê re, partî tirimbêla digirin, ala xwe dadileqînin, Di nava bajêr de tûr davêjin quweta xwe nîşan yanî binê ewqa erebê me ne em xurt in. Ê hemû partî dest bi gerê kiribûn ê min tune bû quweta min tune bû em divên em gel in falan ew perê merê me jî tune ye. Li Baxlera Zarok digihîjin hevdû. Divê niya û ka dive hemû partî derbas bûn partî ka erebê mêdî zana tune çima? E yek dive ewla mêdî zana zariyê xelqê ye. Ew xelqê temsîl dike la ew van tiştê wa li ba wa tune perî wî tune ye. Ê divê ya em çawa em tişkî nikarin bikin divê la em çi bikin yek divê ê la werin em herin Erebê xwe yî çek çek evê zerzewata ew erebe hene ya bi teker in û serê tişta difiroşin. Em hene ê bavê xwe bînin em hevala siwar kin em ê jî bidin dû hev em ê bixîrin. Wela vana diçûn 30 32 hev. Her yekî çar pênc hevala siwar kiriye û yek jî tam dide. Hevala gazî min kir. Ez em hatin li Baxlera Kuça Fatîh Cadesî dibêjin. Li wê derê min hêz vana diqîrin. Serok zana awha awha ne û dido do dane dû hev û pêçka xwe dihejînin. Ê barastî ez dikira bifiriya min. Ez divirî min hevera min got min got ev ya besî min e. Yanî binê xelq wexta loma dibêjim di her tiştî de wexta xelq dilê wî ji meriva re bixwaze Çepik ew e, pere ew e, alîkarî ew e, ax her tişt ew e. Dema xelk bi miraw re ba û bi bizawkî re ba ser dikeve. Quwet xelq e. Îca ewlî xelqê ku xelq bi me dikeniyan û wexta sindoq jî vebûn em pêşiya her kesî bûn. Belê. Xelkê pişta te girt û tu serketî bû şehredarê. Yekemîn şehredarê Kurd li Bakurê Kurdistanê bêjim na? Yek emîn bi navê Kurdîtî û bi kurdî axiftinê li Amedê xelqê min anî ser ji ku hemû axa û begê Kurdistanê giran li Amedê ne û hikûmat mîta wî û quweta wî hemû û partiyê dinê xelqê wek silindir pêl wa kir wa derbas bû piştgiriya min kirine. Her ew hereketa bi zawa vê demî de, vî demî di dewleta Tirka de, Diyarbekirê rewşa taybetî de Kurdekî bi vî awayî bibe şehredarê Diyarbekirê ji xwe gelek balkêş e, bala gelek aliyê din û siyasetmedar kesayetiyê Kurd jî kêşand. Li vê demê de rêverekî navdarî Kurd serdana te dike. Belê. Şehîd Doktor Abdurrahman Qasimlo. Ê ji xwe rehmetî Qasimlo hatibû Amedê di hilbijartinê re 20 ro 15 ro mabû. Belê. Ew jî mereq kiribû dema îsyana Şêx Seîd de Kurda li ku derê daleqandibûn xwestibû wa bibîne. Belê. Du roja bû mêvanê me, du ro du şev. Piştî ku geriya gera xwe qedan ji min got got Mehdî tiştê balkêş hene li vira. Min got çi ye ya got pir tiştê xerab hene. Hinek kuçe hebû mehele hebûn av tune bû, kanal tune bû, qeyrwa geriya bû. Got ya miletê ku di nava vê kanalê de be evana rey nadin te. Tê bi ser neke. Min got na tam eksî ez ê bi ser kevim. Belê. Şeva ku ez bi ser ketim jî nîvê şevê en ewilî ew li min bi telefonê geriya ji Parîsê. Belê. Ewilî min pîroz kir. Belê. Ewilî min pîroz kir. Belê piştî piştî şehrdar dew karê te bîna şehirdarê Diyarbekirê tewa dibe îca tu diçî serdana Rojhilata Kurdistanê vê demê jî Kurdistan azad e. Ê berê wexta ez çûm şehredar ê dema şehredariya min ez çûme Kurdistana Azad Rojhilatê. Belê. Hîne me xeber stan ku êdî Kurdistan bûye, her tişt ketiye destê partiyê, Kurd hakimê her derî ne. Ê bi rastî min jî xwest min got ez herim bi min çi diqede. Belê. Ez çawa karim alî firsetkî ye. Kurdê me wayê bi ser ketine. Êdî ji wê derê ez nikaribûm ez herim, ez hatime Parîsê. Kendara me xeber da, ewî got ez jî ez ê werim, em bi hev re me lê xist. Em çûne Tehranê min pasaport guhart li Parîsê. Bi navkî dinê çûme Tehranê. Wê çaxê jî Kak Şerefkendî hate pêşewaziya me kir. Em çû li mala wî. Kak Hejar diro me li wê hevdû dît. Piştî wî em hatine Mihabadê. Em neh ro.